Îro agahiyek xemgîn di nava Kurdan de belav bûbû bînerên hêja ku bi rastî her kesî mereq dikir, bala her kesî li ser bû dixwest encaman bizanibe. Wekî her kesî bihîst, îro Doktor Murşid Xiznewî û kurê xwe ji ber bahoza dijwar a xurt li Norwecê qezaya trafîkê kiribûn. Her kesî dipirsî ka rewşa wan niha çawa ye. Îcar Doktor Murşid bi xwe li ser hesabê xwe yê X'ê agahiyek belav kir û got, ew bê qeda û bela ji qezayê rizgar bûne. Murşid Xiznewî got ew bê ziyan ji qezayê rizgar bûne û bi taybet layê wî. Xiznewî nivîsand ku ew spasiya dost û hevalên xwe dike û ku pirsa wan kirine. Her wekî got jî di vê kêliya zehmet de piştgiriya dost û hevalan wekî melhemekê bûye. Murşid Xiznewî got ew bi saya Xwedê û duayên dost û hevalan xelas bûne.